Omer de söz nivisi, Cilemirg an Colemirg, Kokawan şkuti. Cilemirg an Colemirg, Colemirg an Culemirg, Culemirg an jî Gulemirg. Nahun dibêjin ahe, bi Xwedê tekir qirîs. Tê zanin qirîs xwarina herî qedîma Colemirgiyan e û ji gelek têkolekan çêdibe. Miwîj û kakil goştê parsû û kutilkên gir û rihik, simaq û dan. Lê mesele ne qirîs e. Mesela welatê qirîsî ye. Yanî bîngeha navê Culemirgê gelo rastiya wî navê çi ye? Em niha qirîsê deynin aliyekê û hûn hez dikin hinekî em li dû vê pirsê bikevin. De hilon bidin gel min. Berayîkî divêt em eşkere bikin ku navê wê devera ku di nivîsên tarîxî de jê re Naîriya tê gotin. Li ser zardevî kurmancî a xêvan, welatê Hekariya ye. Culemirg tenê navê navenda bajarî ye. Der û bera wê. Ji şaxê heta Şengalê, ji Urmiyê heta ava Hêzil Hekariyayê. Li ser kok û reha navê Culemirgê çend dîtin û bîr û boçînin cuda hene. Em ê bidin dûwan. Mebesta vê nivîsê ne ku ez biryarekî bidim û ji we re bibêjim. Îlem koka vî navî ji vê derê hatiye. Nexêr, ez ê bîr û boçînin heyî bi we re parve bikim. Di belgeyên Osmanî de Çolemerik. Di belgeyên Osmanî de li çend cihekan navê Çolemerik derbas bûye. Ku li ser vî binemayê hinek Kurdê me jî gava nivîsîne navê nizîkî vî navê. Colemirg an jî Colemirg tercî kirine. Evên ku li dû vî navê diçin, îddiaya wan ew e ku ev nav ji encama qiran û erdheja heftê gulana 1930 ku di encamê de 10,514 kes miribûn û du taxên Culemirgê serobin bibûn. Niha jî li Culemirgê du taxên bi navê Qirana Jor û Qirana Jêr hene. Çimkî di wê zelzele û erdhejê de Qirra Bajêr hatiye û yên li dû vî navê diçin dibêjin hingî jê re gotine Çolûmerg yanî bajêr bûye Çolûmerg û mirinê lê daniye. Ev kes dibêjin bi demê re herfa çe wekî ce ketiye ser zimanê xelkê. Kesên ku xwe didin du îdaya navê Colemirg jî nêrînekên nêzî vê ji xwe re esas digirin û ew dibêjin îdî Cole yanî Col ji bo hejmara hezarî tê gotin. Bi taybetî ji bo Col û celebên pezî tê bikaranîn. Îja li gorî vî îdayê Cole însan qir bûne û ketine ser mêrgan. Îdaya Colemirgê. Hinekan jî gotiye nexêr. Heçî Colemirg e warekî zozan e. Çiyayên wê têr û çêre û têrxwer e. Hingî Col û celebên pezî ser mêrgên wê meqel bûne û bûye pawan û pawaza koçeran. Jê re Colemirg hatiye gotin. Li gel vê tiştê ecêb, xelkê Colemirgê bi her du baskên xwe ve Ertoş û Pinyanîşî û hemû pêkhateyên dîtir çi kes navê vî bajarê bawayê Colemirg yanî bi o ya Glover nabêje. Telafizeke wiha tune ye ser zarê xelkê wê. Bilêvkirina gelê Colemirgê. Piranî xelkê xwe cî û der û bera wê vî navê wek Colemirg an jî Cilemirg bilêv dike. Gelo dibe ku ev tenê ji fonetaksê be. Dibe ku tenê pirskirêk fonolojîk be û xwedanî îdayên jorîn di îdaya xwe de heq bin. Helbet ev pirs cihê gengeşiyê ye û a çê ye ku mirov bide dû. Qismek pir hindik ji îddia dikin ku ev nav ji peyva Cule û Mêrgî dariştiye û xwedanê vî wariyê ewil kesekî bi nijad Cihû yanî Cule bûye û nav jî ji mêrga Culan dariştibe. Divê em bînin bîra xwe ku li Colemirgê çendîn navên bi mêrgê pêk hatine. Hê jî berceste nemîna mêrga Bûtan,
mirga miran, kani miran, kani kewkan, mirge kewan û her wekî din. Jivan û gelek navên dîtir jî eşkere ye ku yek ji pêkhatên vî navê bi îhtîmalekî gelek xurt mirge. Ne ku mirg an mirin. Deka çima navê mirinê deynin ser warekî ava û heman wext paytexta mirgehê. Ev îhtîmal dûrî aqil e û piranî ji bo warên kambax, navên xirabraşk, xopan, kilis, dêriz, wêran têne danin û exleb jî ev war malberdayî û terikandîn e. Ji bo em hinekî xwe bidin ser şopa vî navî, baştir e ku em hinekî din bi nav hin taybetmendiyên zimanê xwe ve biçin. Tê zanin ku Kurdiya me de hin gotin, hin biwêj û qalibewêj li gorî rêgezekê û li gor binemayî mantiqê têne pêş. Hema wisanê gotin û nav çênabin. Gava du gotinan xweda ber milê hev, divê li gorî sinsileya mantiqekî li hev hatibin. Mantiqê du gotinên ba hev. Bo numune gotina col û celeb, deşt û zozan, kanî û robar, av û derav, gul û mêrg, geş û xweş, ahengdarên hevin û bi hêsanî li du hev tên. Pir zehmet e ku gotina col û mêrg bêne du rêzikê. Ev gotinên rêzikî nînin, ji xwe xelkên vê deverê qet û qet bi vî lewmê nabêjin. Ev cule mêrg û cile mêrg ku exleb xelkê vê herêmê wisa dibêje. Du gotinên lêk guncaw e, ne û rêzikî ne. Mimkün e ev gotin sereçaviya vî navê bin. Li cem pinyanîşiyan G û C. Xwedanê îdayekî dibêjin, ev nav di esasê xwe de ji gul û mêrgê daştiye. Tê zanîn li devera colemêrgê li nav eşîra pinyanîş herfa G wekî C, herfa K wekî Ç bawekî nîv mukalî berdestin û gelek caran tedî ji gulê re gotin cul, ji Tirkiyê re gotin Turçî û her wekî din. Îdiyeke din jî heye ku xwe dispêre nêrîna cilê mêrgê û dibêje heçî cile di manaya rû, rûber de gelekî berceste ye û tê zanîn ku ev war warekî cilemêrg e yanî cilê wê. Kirasê wî yê siriştî, sertapê bi mêrg û çîmenan xemiliye. Erê niha dîsa welatê Hekarya cilê mêrgên hezar reng li xwe pêçaye. Çûme cih kêt serhedan, culemêrg di geliyê Kurda. Berçelan kevte bîra min, wê di nav kevrokên hûrda. Sînem stêrkel ezmanan, wê di nav pêro û perwînda. Bayekî li baskên sorda, alandî di xizêma hûrda. Min divê sînemê ramûsim, gelekî çerxek lêda. Li culemêrgê gul û asîmanan li mêrgên wê serî hilandin. Cilê kesk kêşa ser bejna sermedar û simbî. Heyran dê rabe hoyaman, hoyaman. Da biçine zozanan tu yamana Xwedê. Kebrokan çêkin hoyaman, hoyaman. Ji şaxê beranan tu yamana Xwedê. Bi hez kirin.